Silav Xwedê hêja. Em ê îro di vê vîdeoyê de nîşanê we bikin ku mirov herî baş çawa dikare bêrengnameya tirkî û kurdî bikar bîne. Ji bo vê yekê em pêşîn dikevin înternetê û ji wir dikevin malpera me wergerîneyê û çaxê malper vebû jî em derbasî ferhengê dibin. Baya ferhenga me li vir e. Pêşîn ez ê li peyvekî normal bigerim wekî mînak ez li peyva gözlük bigerim. Gözlük dinivîsim û pêl bigere dikim. Encamên me derketin gözlük û gözlük takmak derketin. Lê wekî hûn dibînin encamên wekî gözlük, çülük, gözlük, li peyvên wisa derneketin. Ji bo ku em encamên wisa jî bi dest bixin divê em li dawiya peyva gözlükê yanî li dawiya peyva ku em digerin em ê sembola stêr zêde bikin. Stêr wateya stêrê her tişt e. Yanî li vir em ji ferhengê re dibêjin peyv bila bi gözlük dest pê bike lê bi çi xilas bibe bila bibe ji bo min ferq nake. Û em pê bigere dikin. Weke hûn dibînin vê carê peyvên weke gözlüklü, gözlüklüyan, gözlüksüz, gözlükçü, gözlükçülük peyvên wisa jî derketin. Wateya stêrê ev e. Em stêrê dikarin bi awayeke din jî bikar bînin. Ger em stêrê li pêşiya peyvê zêde bikin, bi çaxê jî em peyvên ku bi vê tiştan dinivîsin xilas dibin bi dest dixin. Weke mînak ez can dinivîsim û li pêşiya canê ez stêrek zêde dikim. Pêl dê bigere dikim. Em li benda ferhengê de înterneta me hinekî hêdî kar dimeşe ji ber wê em dimînin bendê. Vaya hat. Weke hûn dibînin peyvên weke fîncanlik, fîncan, patlıcan derketin. Mercan, can. Ev peyv bi canê diqetin ji ber wê yekê weke encam derketin. Tiştekê din jî em dikarin li pêşî û li paşiya peyvê jî stêrek zêde bikin. Wê çaxê jî çawa dixebite em ê niha bibînin. Weke mînak ez li peyva kar dinivîsim, ez peyva kar dinivîsim li pêş dawiya wê û li pêşiya wê stêrek zêde dikim. Ev tê vê wateyê em ji em bi vî awayî ji ferhengê re dibêjin ku peyv bi çi dest pê bike bila bike û bi çi biqede bila biqede ji bo min ferq nake. Lê tenê ez dixwazim ku di peyvê de ev her sê tîp yanî ev peyva kar derbas bibe. Ez ji vê dixwazim û paşê em pê bigere dikin û em dibînin li benda encamê, benda lêgerînê. Erê hûn dibînin ak karası, aç karına, alın kara, ala karga, ant kardeşi, aşağı yukarı, aç karına peyva wisa hemû derketin. Di van hemû peyvan de kar derbas dibe. Pêşiya wan cuda ye, dawiya wan jî cuda ye. Lê tenê ji ber ku di nava wan de kar derbas dibe weke encam derdikevin pêşberî me. Bikaranîna van stêran wisa ye. Ev stêr lêgerîna me xurttir dikin. Em bêjin ku we nekar hûn peyva ku lê digerin bibînin. Wê çaxê hûn dikarin lîsteya me ya alfabetîk bikar bînin. Ji bo vê yekê em li ferhengê di dikin, pê navê wê dikin. Vaye lîsteya me ya alfabetîk derket. Weke mînak ez di peyvek digerim. Di aqilê min de heye lê ez baş nizanim kîjan peyv bû yanî çawa dihat nivîsandin. Lê ez bawer dikim ku bi peyê dest pê dikir. Ji ber vê yekê ez di tîpa peyê de dikim. 2096 peyvên bi peyê dest pê dikin derdikevin pêşberî min. 350 perin. Niha ez lê dinêrim û ez dîsa texmîn dikim ku ew ew peyv ew peyvê ku nedihat bîra min bi peyê dest pê dikir yani piştî peyê e hebû. Ez li peyê de dikim. 405 peyvên ku bi peyê dest pê dikin derdikevin pêşberî min. Û ez dîsa li van îhtîmalan dinêrim û. Texmîn dikim ku piştî ê jî me hebû. Ez li wê dikim. Vaye neh peyvên ku bi PM'yê dest pê dikin derdikevin pêşberî min û ez ji vir jî dibînim ku peyva ku nedihat bîra min pembe bû. Bi vê awayî jî heye ku hûn bikarin bi peyvekê bigerin. Tiştekî din jî disa derbarê ferhengê ew e ku belkî di kompûtera wê de klavya wê ne kurdî be an jî ne tirkî be. Ango belkî hûn zehmetî bikişînin ku tîpên kurdî û tirkî binivîsin, karakterên wisa binivîsin. Ji bo vê yekê jî me klavyeyekî xeyalî li vir zêde kir. Çaxên wisa yanî rewşên wisa de ket hûn nekarin van tîpan hêsanê binivîsin hûn dikarin bi klavyeyê me bikar bînin. Em li klavyeyê dikin û ev tîp derdikevin pêşberî me. Vaya hûn dibînin tîpên kurdî û tîpên tirkî jî vir in. Mesela ez ê peyvekê binivîsim ça. Li çav binivîsim lê tîpa yumuşak ke klavyeya min de tune. Ez pê klavyeya me dikim û tîpa yumuşak ke jî dinivîsim. An jî tîpeke kurdî ê, î, ü, wisa. Hevalên nîşa wek hûn dibînin li vir motora min e lêgerînê Google e. Ger ez li vir tiştek binivîsim û pê enterê bikim wê çaxê ev tişt di Googleê de tê lêgerîn. Niha ez ê nîşanê min bikim ku mirov çawa dikare ferhenga me bike motora lêgerînê. Ji bo wê yekê em Li peyvekê didikin. Kîjan peyv be ji bo me ferq nake. Weke mînak ez li peyvekê didikim li vir. Di rûpela vebûn de li vir hûn ê vebijêrkek bibînin ku dinivîse li motorên lêgerînê zêde bike. Hûn li vir bidikin. Dema hûn li vir bidikin paceyek derkeve û ji we bipirse ku hûn bi rastî dixwazin bikin li motorê lêgerînê an na. Ez vê yekê dipejirînim û pêl temamê dikim. Weke hûn dibînin ferhenga me hat li vir. Niha weke mînak hûn di malperekê de digerin di înternetê de û hûn rastî pêvekê hatin û hûn dixwazin vê pêvê di ferhenga me de bidin lêgerîn. Ji bo vê yekê hûn vê peyvê li vir dinivîsin. Weke mînak ez li peyva perî bigerim. Ez peyva perî digerim dinivîsim û pê li enterê dikim û raste rast ev peyv di ferhenga me de tê lêgerîn. Em hêvî dikin ku hûn ji ferhenga me sûde wergirin û hûn jê hez bikin. Vîdeoya me qisa her bi min xweşî de. Spas ji bo temaşekirinê.